Di heyama çend rojên borî de alozî û nakokiyên di navbera her du hêzên Kurdî di Rojavayê Kurdistanê de gihiştine asteke bilind û bi taybet piştî girtina hejmarek ji serkirdeyên Encûmena Niştîmanî Kurdî li Sûriyê ji hêla Esayîşa Rojavayê Kurdistanê ve. Di kongirekê çapemeniyê de Desteya Navxwe ya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk li Kantona Cezîrê diyar kir ku çi çalakiyên bê destûr werine lidarxistin ew ê beramber destêwerdana hêzên esayîşê bibin û berpirsên wê werine girtin û cizakirin. Em wek Desteya Hundirîn, wek asayîş tiştekî me di vê çalakiya ku ev karê ku hatî kirin de tune. Şexsîka ku dema xwe nebînê, Şexsîk adî rojana sîno re bixin herin werin dibê kesine tarî kesin ku ew kar kiribin kesin nenaskirî ew kar kiribin ew jî tehemula mesûliya xwe dike. Van aloziyan metirsiyên mezin li ser tevgera siyasî kurdî li Rojavayê Kurdistanê çêkirin. Ku bi sedema wê Partiya Pêşverû û Rêxistina Asûrî destpêşxêriyek ji sê xalan di navbera ENKS'ê û TEV-DEM'ê de pêşkêş kirin. Ku ji xalên wê berdana girtiyên siyasî, tu destêwerdan di mangirtinên ENKS'ê de çênebin, şerê li ser ragihandinê di navbera her du aliyan de raweste. Bersiva TEV-DEM'ê ew bû ku Em ne yanî esayîşê me ne alîgerê tu terefî ne. Esayîşê me bi hiyadiyet teserruf dikin, li gor qewanînê me teserruf dikin û car dî jî wê esayîş teserruf bikin li gor qanûnê. Me ji enekesê jî xwest gi heta mumkin be gi tewetturê cê nuqatê tewetturê yan sîdamê dûrî wê kevin. Tê zanîn ku di çend rojên borî de grûpên nenas êrîş kirin li ser bargehên Partiya PDKS û Yekîtî weke du hêzên sereke yên Encûmena Niştimanî Kurdî li Sûriyê. Paşê Serokê Encûmenê Brahîm Biro hate bidûrxistin ji Rojava ber bi Başûrê Kurdistanê ve li ser destê Esayîşa Rojava weke ku ENKS'ê diyar dike. Di heman demê de Rêveberiya Xweser û alîgirên wê dibêjin ku ENKS'ê dijî proje û destkeftiyên wan e çi li ser asta siyasî û leşkerî. Nubar Smaîl, NRT, Qamişlo.